Em hemû hevalan vedixwînî deqeyek rêzgirtinê ji bo giyanê şehîdan. Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Beriya em dest bi guhertina çalakiyê bikin, heval dizanin 15 girtiyên azadiyê ketine rojiya mirinê. Li ser navê wargehê em ê daxuyaniyekê bixwînin. Ji bo çapemenî û raya giştî, ji bo şikandina tecrîda li ser Rêber Apo û hilweşandina faşîzmê di pêşengiya Leyla Guven de qasî şeş mehan e çalakiya greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger hatiye destpêkirin. Ev çalakî di serî de li zîndanan û seranserî Kurdistan û cîhanê belav bûye. Faşîzma AKP-MHP ji bo şikandina vê îradeya berxwedêr her cure êrişan pêk tîne. Li hemberî vê yekê jî berxwedan her ku diçe bihêz dibe. Li zîndanên Tirkiyê bi hezaran girtiyên azadiyê niha di greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger de ne. Îradeyekî bihêz ya berxwedanê di encama van çalakiyan de derketiye holê. Di vê berxwedanê de bedelên giran jî hatin dayîn û heşt hevalan çalakiya fedayê pêk anîn. Ji ber bêdengiya raya giştî li zîndanên Tirkiye û Kurdistanê de herî dawî 15 girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê biryara rojiya mirinê dane. Navê girtiyên ku dest bi greva birçîbûnê kirîn wiha ne. Girtîgeha Jinan ya Bakirköyê Nesrîn Akgül, Şükran Aydın, Zozan Çîçek. Girtîgeha Jinan ya Gebzeyê Ardil Çeşme, Aslı Dohan. Girtîgeha Ewlehiya Bilind ya Wanê Ehmed Anigî, Ozhan Ceyhan, Vedat Özar, Ihsan Bulut, Erol Çelîk. Girtîgeha Tîpa D ya Amedê Engîn Akhan, Enver Dormaz, Ahmet Tokkaya, Abdulhaluk Kaplan, Ferhat Torgay. Weke gelê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî em çalakiya van hevalan silav dikin û em di wê baweriyê de ne teqez serkeftin ya hêzên azadîxwaz e. Dîsa em weke gelê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî bang li hemû raya giştî û saziyên mafê mirovan dikin ku beriya ku şehadet çêbibin li erk û berpirsyariyên xwe xwedî derkevin. Nedîtin û nebihîstina bedenên ku dimirin ji însanbûnê dûrketine. Dîsa em bang li tevayî gelê Kurd dikin ku li hemberî vê rewşê bêdeng nemînin û bi çalakiyên xurt li hemberî faşîzmê tekoşînê bilind bikin. Wê faşîzm têk biçe û azadî ser bikeve. Bijî berxwedana zîndanan, bê serok jiyan nabe, silav û rêz gelê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî. Bijî berxwedana zîndanan, bijî.